Êvar baş, bînerên hêja, bînerên kanalê Badînan Sat, bînerên bernameyê Êvara Badînan ev xweşhalî ve vecareka dî civanê me digel hewe nî bo vej bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê hewayê rojane bernameyê Êvara Badînan. Pîviyayekê ku abo hatid vê xelekê de mabû destnîşankirî bi te cihê razemendiya hewa û ev bişên çendekê xizmeta hewayên berêz bikin. Berzan babetê me yê vê xelekê dê girêdayî bît bi berheviyên komîsyonê bi hilbijartinên referandûmê û dîsan hilbijartinên serokatiya herêmê û serokatiya parlemanî bîtin. Bo vê mebestê jî em rabûy dem mêvandariya zor berêz Elî Salehbendî rêveberê Fermangeha Giştî ya Komîsyona Bilind a Serbixwe û Hilbijartinan li Duhokê. Mamosta tu gelek bi xêr hatî bo êvara Badînan. Destpêkê spas bo Badînan Sat û vê delîvê ku zêdetir rûnkirina bidîne ser pêşhatêt nû yên komîsyonê û karê komîsyonê her wisa jî bo hindê diyar bikîn heger hat û çû xelkek wek pêtivî rastiya ku komîsyonê gehişt bi te an jî bo hindê ye ku da zêdetir roşnahiya bixîne ser karê komîsyonê di vê qonaxê de çunku karê komîsyonê qonax qonax bi Belê mamosta tu gelekî bi xêr hatî xweşhalên berhevbûna te evro. Mamosta eger li destpêkê em behs li berheviyên komîsyonê bikin tu nûke de ev berheviye bi çi şêweyî ne? Dubare spas. Bi heqîqet karê komîsyonê qonax qonax bêtîla bête kirinê. Her qonaxeka karê komîsyonê nehate kirinê, çêdibit kar tê kirinê li qonaxa dîv re tête kirinê. Lewra jî her li destpêkê me bingehê nûkirina tomara dengdera vekirin ku 41 bingeh bûn li parêzgeha Duhokê. Me ferman ber we girêbest bû dayînan damezrandin û bo hindê ye ku da pêşwasiyê li xelkekî bikite ve. Armanc ji vê nûkirina tomara dengdera bo hindê bûye ku xelkek biçit bû dilniya bibit ji navê dixwe. Kanê erê navê tu wan dirist e tomara dengdera de hene an ne. Heger hat û çû navê yekî ji pêzanînê tu yê kem û kuriyek tê de bitevit da pêzanî dixwe dirist bikite ve. Her wisa jî bo hindê bûye heger hat û çû ev ji yê nû yê hatîn ku bo hindê wextê wan û dengdanê ye roja referandûmê çi mewalid 97 bit çi 98 bit çi 99 bit heger hat û çû wan tomara dengdera de nebit bo hindê ku danavê xwe dirist tomar bikite ve bo roja referandûmê bi bar nebişwê û bi heqîqet jî piştî me vekirîn xelkekî qesta wan wan bingeha kirin û hevalet me yê girêbest pêşwazî lê kire û karî rabûne ve ku ew karê pêtivî bo encam daye û wî heta li bîstî heyva heşt 2017 heta 28 heyvê ev bingehe hatine vekirin û ev bingehe di vekirî bûn pêşwaziya xelkî. Xelkekî jî pirêjeka baş seredana wan kiriye. Belê sereray hindê jî heger hat û çû êkî jî seredana wan nekiribite ve. Bêşike ev tomarê hatîne ya hatîne duristkirin tomarê dirist bûyîne jêder ji gelek ciha yê wergirtîn bo hindê ku da tomareka dirist bit da roja referandûmê ev xelkeke bêbar nebit ji roja referandûmê û dengdanê. Çunku bi heqîqet ev kare karekê nîştîmanî ye. Xelkekî xelkekê zor zor pêşwaziyê lê dikit û hez kir li wê rojê beşdarî vê referandûmê bibe. Mamosta tu nûke de çi amarek ber destê hewe heye ka ya bijîn çend ji sedê yan jî ta çend rêje xwe tomar kiriye tu wî sîstemê cenabê te behs kiriye? Belê rêjeka baş xwe tomar kiriye ji 50 hezara heta 60 hezara qesta wan bingeha kiriye ve. Bara pitir jî ew bûyîne ew ê nî belê ew ê çûyîn qesta wan bingeha jî kiriye bara pitir navê tu wana dirist bûyîne ku navê tu wana çû kem û kurî te ne pêzaniyê tu wana dirist bûyîne çi cinsiyê biye çi cinsiya Iraqî bibite çi hemî tiştê tu wana çi ew karta ya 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 eva heke bijin ya xîzayî bûye karta tu wan hemî tiştê tu wana dirist bûyîne û hindê roja referandûmê bişên dengê xwe bidin. Belê. Mamosta vî sîstemî de em bijîn ku çi kêşe bû hewa ku komîsyon dirist nebûyîne heta vê gavê? Ta nûke hemî xelkî harîkar bûye, piştevan bûye. Wekî dîtirê jî heta nûke çu arêşe û muşkîle bû me çênebûyîne. Hevalê me jî bara pitir karê baş yê te encam dayîn. Her wisa hevalê me jî bi xwe bi xwe şiyanê te yên, şarazan e di vî biwarî de. Ew in yê ku çendîn xwe li te rahênanê me me hinartînê li Hewlêrê. Bo hindê şaraza bûyîne û zal bûyîne li ser karê xwe heta nûke çu arêşe û muşkîle bû me çênebûyîne. Gelek baş e. Mamosta eger em bên behs li demê wî demkîn ew ê li berî hilbijartinan bo komîsyonê dê te danan. Pêdiviya li berî hilbijartinan çi demek bû komîsyonê bête destnîşankirin da ku komîsyon jî bişê karên xwe yên dirust re bibîtin? Bi rastî çêdibit hindek haleta da li vê qonaxê lez li me hat bite kirinê, me jî lez kiriye belê biryarek bû ya şilayê cenabê serokê Mesûd Barzanî ve û her wisa amadebûna hemî hemî layenên siyasî ku referandûm li 25 heyva neh bête kirin lez lê hate kirin heker ne bara pitir tu ber xwe diye standardê yê alemî Wextê referandûm tê te sê heyva berî hingê biryarek tê te danê bo hindê ku da bişên bingeha vekine û xelkek qesta wan wan bingeha bikite ve. Her wisa jî bû. Hilbijartina jî heker hate kirinê, hilbijartinê jî şeş heyv lazim e, pêtivî ye. Belê sererayî vê çendê çêdibit wextekê kêm bû, belê parîkariya hemî hevala nexwest me ferman berê me her wisa Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartina û rapirsiya dewam me zêdetir kiriye, dewam me kiriye du şeft. Spêde em ê têne dewamê saet heşt heta saet êk, saet êk bes saetekê bi tenê em ê çîn qesta mal kîne ve bo hindê ku nan xwarinê û piştî hingê saet du careka dîtirê em ê zivrîne ve heta saet şeş. Gelek haleta jî saet şeş jî em naçîne ve em ê berdewam karê xwe dikîne ve heta saet heşt û neh û deh û berdewam em ê di karî de. Yanî ka karê me çi tişt lazim e ev rûke em nahêlîn bo sibahî. Ew kar yê tê te kirinê bo hindê ku li 25 heyvê çi kar nemînin û ez ê di wê qenaetê de jî dê vê ragehîne ve û dê zal bên ser karê xwe dê şêyn ew Ew karê daye me an ew roja ku diyar kirî bû roja referandûmê ku em şêyn encam bidîn û cêbecê kîn bêyî kem û korî. Belê, gelek baş. Mamosta yanî li vêrê piştî ku demê encamdana referandûmê hatiye diyarkirin wekû komîsyon çi kêşeyek bo heve çênebûne ew karên hevserhev pêtiviya hîn hem bo hemî kara re gihiştîne? Belê, heta nû ke ew wextê hatiye diyarkirin bo me bo her karekî çunku wekî me gotî karê komîsyonê qonax qonax e. Li destpêkê vê tîre wan fermanberê te heyn tu rahê Tu firekî ne xulê tirahênanê. Ew xulê tirahênane heta nû ke du xul hatine encamdanê. Ew xul yê xilas bûyne ve piştî gê hatîn bû mistewayê yekê dibêjine wêrê. Mistewayê duyê jî me dest pê kiriye mesûlêt bingehê nûkirina tumara dengdera ve û digel fermanberêt wan ew kar jî me kiriye. Cara duyê jî wextî bû mesela ew bû wextî nûkirina tumara dengdera wê ye. Cara duyê jî bû roja referandûmê ew kar me kiriye me fermanberêt xwe hinartîne Hewlêrê. Mistewayê yekê xilas kiriye piştî gê hatîn mistewayê duyê jî berî du roja Du roja berdewam me rahênan bi mesûlêt bingeha û mesûlêt wêzgeha hatiye kirinê ve ew qonax jî xilas kiriye. Sibahî me li heşt her her heft qezayê ser parêzgeha Duhokê ve me xulêt rahênanê hene bo mistewayê siyê ku mesûlêt bingehan û mesûlêt wêzgehan in. Ew jî dê xilas bite piştî mistewayê çarê dêt û mistewayê pêncê dêt. Ez ê di wê qenaetê de heta roja 25 heyvê hîç Kesek ji wan fermanbera ew ê di girê bes gel me de ku dewrûberê di heşt hezaran in. Heta nûke kes namîne ji rahênanê pê nekit. Bo hindê ye ku da li roja referandûmê bişên bi karê re karê xwe re bineve û pêşwaziya xelkekî bikin, bi rêk û pêkî karê xwe encam bidin. Belê. Mamosta ev ji me re cenabê te li behs lê kirî ku tu dibînî di vî demê kêm de dişên her wan her 8000 kesa rahênana bikene û dişên ku kene eger çi nebîtin nebine bi sporên diristî ku bine şibih bi spor ku bişên demê referandûmê yan demê hilbijartinan de karê xwe bi diristî encam bidin. Belê. Heqet karê diyar e, ji serî bû me tê diyar dike tu wek forme dê te ve. Konê karê wana çi tişt e. Bêşik e ev hevalet me evê rahênan pê hatiye kirinê bi sporiyeka baş ya wergirtî di biwarê rahênanê de. Ew dişên bo qûna wekê mistewa bû mistewayê. Mistewayê êkê bû yê duyê yê duyê bû yê siyê. Yê siyê jî bû yê çarê yê çarê jî bû pêncê ku çi kem û korî nemînite û Bawerim jî hîç kem û kuriyek nabînit û dilpêşwaziya xelkê bit roja 25 Eylûlê. Gelek baş e. Mamosta eger em bêne ser Komîsyona Kurdistanê em behs li wê kengî ka ya damezrandina wê kengî ev komîsyona hatiye damezrandin? Li dîf jimare yasaya jimare çar 2014 komîsyonê hatiye damezrandin ji layê Perlemanê Kurdistanê ve. Piştî komîsyonê hatiye damezrandin piştî maweyekî şûnîka daxwaza ji hindê kiriye ve ku Li heyva deh 2015 ku ev fermangehe ev ê li her çar qeza parêzgeha Duhokê û Hewlêrê û Silêmaniyê û Helebçe fermanberê wan bête damezrandin. Sayîdê xwe de agadariyek bela vekiriye ku her kesekê hey mafê hey bêt daxwazê bikite ve û li dîf wê fermanber bi van fermangeha bêne damezrandin. Piştî ev wextê wan a xilas bûye ku li dîf daxwaza wan a Lijnek hate çêkirin ji Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartina bo vavartina wan nava û bo polînkirina wan nava. Piştî ew lijne hatiye çêkirin, lijnê jî hemî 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 kariyê li pêşçav girtîne. Çi ji layê mesela astê yê rewşenbîrî be, çi ji mesela ya îxtisasî be, çi ji mesela pêkhata be, çi ji mesela cografiya menteqê bite ve hemî ev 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 yê li pêş hatîne girtinê ve û piştî hingê piştî ew ê lijnê jî şûnîka Gazî kiriye wan nava ew nav nûkevê govê fermanberê me ne. Fermanê me di komîsyonê ez ê tu wê qenaetê de karê kadirê di baş in. Fermanberê di baş in ev e. Hemî pêkhat jê te. Nexwest me jî ji van her pênc qewarên siyasî an wan leyanên siyasî ev ê ku ev rûket perlemanî de. Çunku bara pitir bû tu tu heqîqetê jî bînî 98 sedê jî bara pitir cemawer jî cemawerê wan ne. Ev kadirê hatîn bûyne Fermanberê di komîsyonê jî bara pitir ji wan layena bûye. Bes piştî hatîn hatîn beşdarî. Heke bûyne bûyne fermanberê vê komîsyonê şilayekî ve evêt ku li ser me me sûnd xwarî ku em bêlayen bîn serbexwe bîne ve me sûnda xwarî ku em bêlayen me heta nûke ew serbexwe ew bêlayenî me ya parastî her wesa jî ev fermanberê me jî we'da dayî soza dayî ku bêlayen bine ve heta nûke jî kar bi diristî tiştê yê yê me parastî di vê komîsyonê de nexwest me jî di fermangeha Dihokê de ew serbexwe me ya parastî her karekê me karekê me bi cemaî ya tê tekirinê Wekî dîtirê serbixwe bêyî hîç kartêkirina layenekî li ser li ser layenê li ser biteve. Heqîqet ev komîsyone komîsyoneka nîştîmanî ye, komîsyoneka ya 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 neteweyî ye. Ez bawer dikim ev e dê kar bi diristî birêve biçit û bêyî ku kartêkirin an jî li bin fişara layenekî bibet û vê serbixweyê me ehda day, me soza day, me sûn da xwarî ku vê serbixweyê parêzîn û dê parêzîn ya ji bo hindê ku hîç Gazinda layenekî nebit, hîç rexna layekî nebit, hîç gil û gazin dêt yê yê di xelkê nebit. Tenê dê di xizmeta hemî layena de bîn, dê di xizmeta xelkê xwe de bîn, dê di xizmeta yê yê vê fermangehê de bîn. Çê dibit her layeneke di rojê di nexwest me hilbijartina de ku daxwazê bikite ve an mihawila bikite ve ku ew serkevit, ew bibite biraweyê yekê. Ew şêt yê yê şêt şêt mesela denga geleka bi dest xwe ve bînit. Bes me wek komîsyon, komîsyona Bilinda serbixwe ya hilbijartina û rapirsiya nexwest me fermangeha Dûkê me soza day ku em bêlayen bîn û li dev me ew e em birawe bîn. Birawe çi ye em ku em her proseseka bête pêş em tê de serkevîne ve û heta nûke ew serbixwe ew bêlayenî ew ew serkeftin me ya bi dest xwe ve înayî heta nûke jî gazindê di kesekê nehatîne. Dayê jî peywendiyê me digel hemî layena dixweş bû dixweş in jî û me pêşwaziya li hemî layena kiriye jî heta nûke jî her kesekê hatî jî Bi rastî wesa ya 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 helsengandî ku bêlayenî ya hatiye parastin. Gelek baş e. Mamosta cenabê te behs li parlemanê kir. Wek em behs kên ku nebûna parlemanê ya jikarxistina parlemanê çi kar te kirin karê hewe kir yan hemahengiya hewe digel parlemanê de çi bûye? Bi rastî em wek Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartina û Rapirsiyê û gel fermangehê tu yê em bo çavdêriyê tabi'ê parlemanî ne. Tabi'ê hikûmetê nîn, em tabi'ê parlemanî ne û her yasayeka ku ku wextî li hilbijartina tête pêş şilayê perlemanî ve tête pesendkirinê ve tête pêşniyarkirin şindek lawe ve û piştîngê şilayê perlemanî ve tête evî dike. Rastî perleman kara bit dê karê me jî baştir lê de bes heta nûke jî me nehêlaye kar têkirinê li me bike. Berdewam me karê xwe yê kiriye ve û her tiştekê şilayê serî ve telîmat û tewcîhat û yasayekê hatî me wek fermangeha Dihukê ya cêbecê kirî û em ê li ser çûyîne. Mamosta Cemîl ku ew Yasayên ji parlemanê derkevin ya rêsa û ji parlemanê derkevin bo komîsyonê te hatine hinartin û komîsyon dîf rêsayan ew bernameyê parlemanî bo Donald dîf wî bername çûn lê nûke em sekinê ku parleman ji kara kertiye komîsyon li ser çi esasekî yan çawa karê xwe encam dide yan birêve dibe. Heta nûke bara pitir her ev ew bûne ew wextî de parlemanî de ew biryar pê dayî çûku çi layê Damezrandina fermanbera bi çi layê komîsyonê ve her ew in heta nûke jî ew sîstemê parlemanî di wextî de deynayî her Ew yê kar pê tête kirinê û yê berdewam li ser û kar heta nûke yê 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 berdewam e û em jî dê karê li ser kîne. Belê. Gelek baş e. Mamosta eger em behs li Komîsyona Kurdistanê, em jî ya Herêma Kurdistanê û dîsa van ya Iraqê bikin ku van her du komîsyona çi ciyawaziyek di gelek de heye yan jî çi hemahengiyek di gelek de heye? Hemahengî û tensîq çi dibit heta heddekî di gelek de hebite ve li vê dirê jî heke hat û çû me karek hebite ve dayê min em îstîşarê pê ku dûtkîne ve ew bo hindê pitir harîkarî û piştevanî bite ve. Belê ciyawaziyek ku heyt navbeyna me we de. Hindî Komîsyona Iraqê ye piştî ku hatiye damezrandin, piştî komîsyona ewan daîmen serperiştiya her hilbijartinek li Kurdistanê bête kirin, çêt perlemanî bin, çêt civaka çêt heke dibêjin yêt mihafizata bin, çi ji yêt şarewaniya bin di wextî de. Evana serperiştiya wan dikir. Belê piştî 2014 Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartina û Rapirsiyayê li Kurdistanê hatiye damezrandin. Tenê ji vê govetirê karê wan dê rêkxistin û serperiştina hilbijartinê di Perlemanê Iraqê bineve. Ji nû kewê vetirê Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartina û Rapirsiyê li Dihokê û yanî efû li Kurdistanê hemiyê dê her hilbijartineka Perlemanê Kurdistanê bête kirin yan jî yê şarewaniya bêne kirin yan jî yê yê encûmenê parêzgeha bêne kirin yan jî yê serokî bêne tirê kirin yan jî her rapirsiyarek ku li Kurdistanê bête kirin dê ji layê Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartina û Rapirsiyê Rêkxistina wê kit û serperiştiya wê kit. Yanî li vê rêke em ku em behs li Komîsyona Iraqê bikin ku êdî neşê çi maytê kirine yan jî çi karek nava Herêma Kurdistanê dibikit derbarê hilbijartinan? Tenê heker hat û çû Perlemanê Kurdistanê yanî Perlemanê Iraqê helbijartin hatine kirinê. Tenê dê serperiştî û rêkxistina wan kir. Heke wekî dîtirê karê wê li Kurdistanê çi karê dîtirê nake. Belê. Mamosta ger em behs li bingeha bikin ew bingehên komîsyonê heta vê gavê ev kengî ev bingeh hatine damezrandin û çi bingehên hatine damezrandin yan jî her ew ê dikevin in? Me 41 bingehiyê deyne bo hindê nûkirina tomara dengdera bûye. Ev 41 bingeh piştîngê me çi bingehê dîtine bes qonaxê bêt da bo hindê ye ku da referandûm bête cêbecêkirinê. Ew bingeh me yê destnîşan kirîn ku 256 bingeh me destnîşan kirîne. Bara pitir jî ew in yê berî wextî wextî li întîxabatê te Iraqê hatine cent wan qutabxana ve her ew qutabxana me destnîşan kiriye bo hindê alemek pitir ya şaraza ye, pitir ya aşna ye puana, pitir zan dikanê her bingehek li kîrê ye. Me jî her bingeh dayîne ne wan qutabxana. Ji 256 bingeha bo li roja referandûmê em dê dê vekîn. Her wasa jî 1667 wêzgeha dê vekîn. Bo hindê ku beşî xelkê bike da xelkek dûr neçiteve nêzîkî xelkê biteve roja referandûmê bigihe dengê xwe bide. Gelek baş e. Mamosta em bijîn ku li hilbijartinên beriya nûke çi dibitin kesekî dengê xwe li xwendingehekê de bitin di her hilbijartinê de yan piştî sê çar sal yan pênc şeş sal diko piştî hindek hilbijartin dîtinekin ew nav her li wê xwendingehê ye eger eger her li wê xwendingehê bihête danan çi kêşe bo komîsyonê çêdibin heta careka dî vî navî dibîn teve ser vê xwendingehê. Belê bi heqîqet ew bingehê di 2014 yê hatîne vekin wextî li xelkê cemawerê me dengê xwe lê dayê ewan qutabxana xelkê me her bû Helbija bo referandûmê ku li 25 heyva neh bête kirinê, her li heman bingeh dê dê çi diqesta wî bingehê kî to dê dengê xwe dite. Tenê êk têne em be berî nûke wekî me gotî di bîstê heyva heşt 2017 me bingehê nûkirina tumara dengdera vekiribûn. Eger êkî xwe guhurî bit yanî ji cihekî bi xwe guhurî bite cihekê dîtirê neqil kiribit veguhaz bit tenê ew dê dê çit li wî bingehî dit ew ê wî daxwaz kirî ku bi çit lê bidite ve. Hekerine dê heman bingehê 2004 dê ka çawa dengê xwe lê de dê çit li wî bingehî dengê xwe dite ve li wê qutabxanê dengê xwe dite ve. Gelek baş e mamosta yanî eger êkî şimbijîn ku ji cihekî neqlî cihekî dibû ew dê daxwaz şebeket ku ez ji vî cihî şime cihekî dî de ku dengê wî yan jî navê wî biçite ew ê xwendingeha nêzîkî wî? Belê ew wextî me gotî me bo nûkirina tumara dengdera wextî me me bingeh vekirîn. Ew xwe bi xwe bo çar mebesta ye wextî bingeh tête vekirin bo nûkirina tumara dengdera. Êkê bo hindê ye ku biçit ber xwe te navê xwe dilniya bit li navê xwe ku navê wî yê durist e pêzanî dît wê diç çi kem û kûrî pêzanî tu ne. Ya dîtirê heker hat û çû ber xwe tê navê wî tê de nebit navê xwe tişê zêde kite ve cinsî hebit û cinsî Iraqî hebit û ku xelkê xelkê vê parêzgehê bite ve tişit çit navê xwe Dirist ke teke navê tê de nebe cara ku dîtirê navê xwe tomar bikî de ve. Şilakê dîtirê heker êkî divêt xwe ji cihekî veguhêzte cihekî. Ew jî dê ew fermanberê tu êrê pê re bin û dê harîkariya wî kin û dê formekê bo dagirin. Ew forme piştî hingê wextî çi te Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartina Kanê çi cihê wî destnîşan kirî an çi qutabxana wî destnîşan kirî, çi bingehê wî destnîşan kirî dê bite wêrê. Heker hat û çû mesela şaşiyek navê wî ji da bit nê dê navê wî dê navê wî dinê kir. Yan jî heker heta êk emrê Xwedê jî kir bite ve vêt ku ku tomarê da nemîte ve dê şet wê rojê agahdariya komîsyonê kir ku navê wî sicilê reş bikine ve. Ev ev û van çar haleta komîsyon li roja li wextî bingeha ve dikin dê li pêşwaziya xelkê ya kirî ve û ew ew qonax ya borî jî çunku li bîstê wekî me gotî heta 28 heyvê û xelkekî jî pêşwazî kir û ew kar yê hatiye encam dan. Gelek baş e. Mamosta heta ev rûkê ji ku gelek gazinde şûyê çendê tête kirin ku navê miriya her hene û gelek cara jî li cadê tête gotin ku bi navê van miriya ku çi layanekê destnîşan kirî ku di denga bi navê van de aya ev di ev kesê çine ber rehma Xwedê navê we çawa têne derê yan jî hint în ne derê yan jî hetmîn te tê de bo hilbijartinan. Bo bo vê siclê heke dibêjin çêkirina vê siclê an duristkirina vê siclê ya tumara dengdera karekê baş hatiye kirin jê der gelek bûyne bo hindê ku tumareka ya dirist ya bêgert ya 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 dûr hemî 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 xeletiyekê ya hatiye kirin jê der êk ew bûye yaş tumara dengdera Iraqê faydeyê jê dîtî her wesa jî ev ev tumare Li dîf tumara yanî bing tumara ya ya evê dîtirê ne ya ahên xwarinê ne. Ew bilêtên ahên xwarinê fayde ji wê jî dîtiye li Wezareta Bazirganiya me. Daxwaş wana jî kiriye fayde û mifaş wî jê derî jî wergirtiye. Her wisa jî ya wezareta wezareta sihê jî wergirtî ku evêt mirî û evêt evêt nemayîn ew jî yeş nafîna denê. Yanî sicileka rêk û pêk e. Ez ê tu wê qenaetê de me bawerî heye ku halet dê gelek gelek zeîf bin ku xelkekê mirî tê de bit an xelkekê nemayî tê de bit an xelkekê ji derve tê de biteve. Her êk sicileka rêk û pêk hatiye çêkirin û çunku ji faydeya ji gelek mifa ji gelek jêdera wergirtî bo hindê ku ew sicile rexne û gozinde lê nekirin. Mamosta eger em sekinên nûke de jî em bêjin ku rêjeyên gelek zû ji qesta ji derveyî welatî dikin. Ev kesên çûne ji derveyî welatî dê çawa dengê xwe dan ya jî eger dengê xwe neden dê çawa navên wan êne derê? Ew nav xwe tîne derê çunku navê wan bara pitir yê ji derve bûyîne. Ew yê ji derve wan sayîdek bû hatiye vekirin di rêka enternetê de ku dengê xwe bidine ve. Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartina û Rapirsiya li Hewlêrê ya pê rabûy sayîdek bû vekiriye. Piştî xelkek xwe li wêrê terîf dikit terîf dikit sayîd yê diyar bûye yê belave kirî. Xelkek xwe terîf dikit ku wala ez filan kes im, kurê filan kesî me, cinsiya min mesele reqemê cinsî ye. Her wisa reqema bilêta ahên xwarinê jî diyar kiriye ku bi hindê de diyar bibite ve ku ev e xelkê filan menteqê ye, xelkê filan bajêrê ye, xelkê filan filan qezayê û nahiyê ye. Hemî tiştiyê tê de diyar kirîne ve. Reqemê bilêtê jî piştî çi te di enternetê de reqemê bilêta xwe jî diyar kir bi terîfa xwe. Şunîka komîsyon bi xwe bi xwe ew sayîdê komîsyonê dê kodekî ditê. Wextî kodek daye şunîka dê çi piştî hingê her her neferekî jî kodê xwe yê hey. Piştî wî kodî ditê kodî vedikit şunîka dê şit çi te sayîdê komîsyonê de û dê şit li wê roja referandûmê şit dengê xwe. Dê xwe terîf kete piştî terîf kit de bi şit li wê rojê dengê xwe bide. Yanî eşkal nehêlaye tê de. Tenê çêdibit xelkek gazindê dikite ve çêdibit zehmet bit bo çûna tu wî sayîdî de. Vê govê nûke gelek reqem jî yê di belavekên te rêka komîsyonê re yê bo çi neve ku bişên wan reqema jî digel wan baxivin bi diristî bişên wî karî bikin wî encam bidin wî karî encam bidin bo hindê ku li dor li roja referandûmê bê bar nebin ji dengdanê. Belê. Mamosta eger em sekinê ku heta ev rûke jî rojane Xelk bi rêjeyên gelekî zor qesta ji derveyî welat dikin. Hîn wekû komîsyona hilbijartinan hîn çawa şiyayîne bijîn ku seyterê li ser vê çendê bikin ku ew kesê derket her otomatîkî ku navê wî ji vê lîsta hilbijartinan bihête derê. Wekî me gotî gelek jê derayê ev ev tomare dirist kiriye. Mamosta bibûre bes eger kesek hebînin ev rûke ji derveyî welatî navê xwe çi ciha tomar nake tenê dê çi direka Tirkiyê dê ji derveyî welatî çawa dizanin ku ev kese çi da navê wî bihête derê. Ew ew wê rojê neşit paş dengê xwe jî bidit. Tenê çunku li vêrê ney hazir e bişit biçit dengê xwe bidit. Wextî neşit li vêrê dengê xwe bidit dê li wêrê ê te tisoyî dê de dê xwe terîf kete ve li wêrê neşit du cara didit. Wekî dîtirî jî ew ê du cara jî bidit dê diyar bite ve dê keşif bit dê li wê rojê nayê te hejmartin navê. Yanî ev kesê ev ev rêka min gotî pêçûne ji derve yê welatî navê to her di lîstê de nav nehatîne derê. Ez ê tu wê qenaetê de min got wekî min gotî gelek jê deriyekîn çêdibit. Heta ev ev mesela bilêtê ahên xwarinê ye wezareta ya bazirganî ye, wezareta sihê ye. Gelek çi dibit fayde ji van wezareta dî dibin evêt ku karê karê tu wesa dikin ev ev e. Bo hindê ku siclek an tomareka rêk û pêk bêtin ez dibêjim eşkal nabit ev ev e, hîç muşkile nabit ev e. Belê. Mamosta eger em behs li wan kesê ku ne diberîn û ke dengê xwe dan ku kartek bi wan kesa hate derêxkirin bi rêka vê kartê bişên dengê xwe bidin. Lê li vêrê çi rêk bi wan hatiye diyarkirin hem me got ew ê çûne ji derveyî welatî yan jî ev kesên şinîka bûne 18 sal ev ê divê şinîka dengê xwe bidin. Ew jî ciyawaziyek ku heye çimku ew bara pitir alemekî wisa hizir dikite ve nabeyna me û ev komîsyona bilind a komîsyona Iraqê de. Çimku komîsyona Iraqê bi heqet karê wî karî rabûye. Bo ev mesela mesela ev karta bû çêdikine ve sîstemê baometrî. Ev sîstemê baometrî li defmenî ne yanî bi rastî em kar pê nakîne ve kar bi wî nehatiye kirin. Ew bi tenê bûye Iraqê ye bo hindê ye ku li sala bêt 2018 bo Perlemana Iraqê ewî kartê yê çêdikine ve biçit navê xwe tomar bikite bişî navê xwe tomar dikite elektronî taswîrê wî digirin û besmêt wî digirin û hemî tiştêt wî digirin û kartekê dinevê. Bo hindê ku dil ew kart heke roja ya dengdanê 2018 ya hazir nebit destê de nebite ve neşit dengê xwe bide. Ew li def me nîne. Ew em hîç me peywendî bi wê kartê ve nîne û bi wî sîstemê baometrî ve nîne. Tenê ya me bes navê wî tomara dengdera hebit, li roja referandûmê biçit cinsiya xwe bibit yan çar belgename ne ku yek ji van her çar belgenama ve jî vê bit dişite çi regesnama barê şaristanî yan regesnama Iraqê yan pasaport yan jî karta nîştîmanî. Ev her çar belgename kî ji van her çar belgenama vê bit li roja referandûmê dişit çi dengê xwe dit û bê bahar nabit ji dengdanê. Mamosta li vêrekê ew kar jî bo wan kesê dibûyne 18 salan hatiye dirustkirin van belgenamên cenabê te behs lê kirî şên dengê xwe bidan bê wê kartê. Belê e, bê wê kartê jî dê. Çiku ew xwe bi xwe wekî me gotî bilêta ahên xwarinê Wezareta Bazirganî ew mewalid 97 û 98 û 99 yê çûyne tê de. Geleka jî yê hatîn def me yê çûn piştî seh kiriye navê xwe roja bîstê heyvê heta 28 heyvê ya berê xwe diyê navê wan diristin û navê wan yê hatîn û jî dê şêr li wê rojê dengê xwe dide. Gelek baş e. Mamosta eger em behs li aliyeta dengdanê den yan jî wekû komîsyon çi bernamek dane ku di roja dengdanê de çên bêjin ku çi xebse yan jî çi nerazîbûnên xelkî bi dîvxwe re neînîtin? Ew kariyê hatiye kirin çiku me peywendiya ew ê dît Wezareta Daxilî jî hatiye kirinê ve ku harîkar û piştevanê me biteve her me wekî me peywendiya parêzgehê kirî we bi xwe bi xwe me bi xwe bi xwe jî wek fermanber me gelek ferman wekî me gotî me 8000 fermanber yê yê wek girêbest wergirtîne ve. Ev e dê ête rêkxistin, dê ête tenzîmkirin bo hindê ku li wê rojê xelk bê wan. Û mawe jî yê dirêj e, mawe her spê dê çêdibit heta nû ke bo me nehatiye bes daîmen pitiriya mawa saet mesela saet heft dê bingeh êne vekin heta saet pênc kanê çend e çêdibit heker me dît hat û xelkekî jî hêj qesta yê bingeh hat kiteve û xelkekî hêj xilas nebûye ku da bê bihar nebe ji dengdanê paşê dê daxwazê ji Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartina û rapirsiyekî neve bo hindê ku maweyê dirêj bit. Ez bawer dikim ew maweyê diyar kirî û digel rêkxistina me bo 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 roja referandûmê digel harîkariya ya ya polîsên parêzgeha Dihukê nexwest me wek komîsyona me heta nûke berî nûke jî çu eşkal çênebûne û ez ê di wê qenaetê de Ev e jî çi nabit. Xelkê Dihokê bi xwe bi xwe jî xelkekê baş e, xelkekê îhtiramê û rêzgirtinê li yasayê digirt, li qanûnê digirt, li sîstemê digirt ev e. Ez ê di wê qenaetê de bawer im ku çi arêşe û muşkile bo me wê rojê çênabin. Belê. Mamosta eger em bêne ser karmendên komîsyonê ku em bêjin ev karmende çawa tête damezrandin ya ser çi esasekî tête damezrandin? Yê komîsyonê bi heqet wek yê me bi xwe bi xwe wekî me gotî di rêka wek fermanber e. Di rêka sayîdê komîsyonê re xelkekî ya teqdîm kiriye ya pêşkêş kiriye û lijneka hatiye deynan yê yê hatine yê hatine deynanê. Bes ev ê digirê best bi rastî çi dibit hindek cara lijne têne çêkirin û her kesekê mafê heyî daxwazekê pêşkêş bikite ve û li dîf Ew ew telîmatê me heyîn em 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 serederiyê digel bikîne ve. Lê ji vê govê ji ber kêmatiya wextî, ji ber lezatiya wextî biryariyek Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartina û Rapirsiya da ku ev ê mesûlê di bingeha û mezûlê di wêzgeha jî hemî yasanas bin, qanûnî bin ev e. Bo hindê bara pitir karê komîsyonê yasayî ye, qanûnî ye. Bo hindê forme tê nedeynan ew forme gelek cara pitir xelkekî yasanas, yasazan şêt pitir wê formê de girte bo hindê ku da eşkal data nebide. An eşkal tu wan wextî em em wan wan xelkî daxilkîn şêt dengê xwe biteve ku çi eşkal tê de nebije. Ew biryariya derketî ku xelkekî yasanas ku ev ê neqlê serperiştî û rêk serperiştiya hem bingeha bikit hem ya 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 wêzgeha bikiteve. Em jî wek Komîsyona Vêdirê, Komîsyona Bala Serbixwe li Hilbijartina û Ferm Hilbijartina û Rapirsiya Fermangeha Dihûk em ê digel her du sendîka rûniştîne xwarê, Sendîka Parazera jî û Sendîka Mafperwera jî. Hindî ew ê vên beşdariyê tê de bikin û bibine girêbest gel me, min navê wana dayne me bêyî ciyawazî. Navê wana dayne me û me navê wana li dev xwe tomar kirîne û dêkîne polîn kîn û me bo agadariya serî dêkîne ve ku ev e Mesûlêt me yê bingehan e û mesmûlêt me mêzgehan e. Ev biryar e ji layê Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartina û Rapirtiyarê hatiye. Her wisa ew medrese an ew qutabxanê bingeh dikevine tê de, mamostayê tu yê jî bê ciyawazî, bê ciyawazî dê bine fermanber li roja referandûmê pêşwaziya xelkekê ne û wekî qenaeta me jî heta nû ke çarê şew çi muşkîle çênebûye û îşallah jî nahêlin çêbibite ve. Dê wî karî bi duristî encam de. Belê mamosta eger cenabê te dilê vê dete min ez navbirekê werbigirim. Belê berzan em dê çîne navbirekê û careka di vekinê bo nava stûdyo û berdewamê dêne xeleka xwe ya ev gel me dibin. Kurdistan çarenivîsê xwe diyarî diket. Komîsyona Bilind a Serbexweyî ya Hilbijartin û Rapirsiyê. کوردستان چارەنووسی خۆی دیاری دەکات. کۆمسیۆنی باڵای سەربەخۆی هەڵبژاردن و ڕاپرسی. بەێ بەرزان بەردەوامی لەسەر پێشکێشکردنا خەلەکە خۆی ئاورکەش بەرنامەی هەوای ڕۆژانە بەرنامە ئێوارە بادینان مامۆستا جەنابێ تا بەحس لە هەندێک کرد کو ئەغلبیە بۆ یاساناسایە یام گەر بەحس تعلیماتên کۆمیسیۆنێ هەمیە بکەین کو ئەف کەسێ دبێتن بێتل وەکو گرێ بەستل دەف هەوا کار کردن تنێ بێتن یاساناس بیت یان هەندێک کەسێ دیژیت ئێنە وەرگرتن و چەوە سەر دەریت گەلڤان کەسان داتێتەکردن ئەڤێت گرێ بەست دەف هەوا کار دکەن. پراستی me formekî heyî forme wek beşê me yê yasayî ew ê formê pirtket û telîmatê tu yasayê xwe yê hey. Li dîf wan yasa û rêsayet ku me heyîn û wan telîmatê me heyîn em wê formê bû pirtkîne ve û piştî hingê jî rahênan pê tête kirinê û li dîf wana çi dibe. Lê heta nû ke wek yasanas wek qirar me dayî ku hemî yasanas bid mesûlê di bingeha û wêzgeha. Lê wasa diyar e jî me gelek wêzgeh yê teyîn. Çêdibit 1600 wekî me gotî 1667 wêzgeh me yê teyîn, zayîden me 256 bingeh yê teyîn. Nêzîka dê bine dewr û berêt 2000eka. Çêdibit hint yasanas an hint qanûnî me nebin ku em bikîne mesûliyet bingeha. Lê piştî evan em xilas kîn heker hat û çû me nebû em mecbûr în mifayîş xelkê yê yê xudan şahide an jî xerîcet zankoyê û kulliyata wergirîne ve. Ew ana jî dêt bês şike gelekî nav û taxtî de xelkekê bi xwe bi xwe daxwaz ji me kiriye. Ew jî dê lijnekê te çêkirin dê wana jî polîn kîn û dê rêkê xîn û îşala dê karê xwe bi diristî و heta roja referandûmê cêbecê kîn û encam dê. Mamosta tu nûke de hatine qas serdana hewe kiriye yan qasda hewe kiriye ku ne yasanas bin û hez kir bîtin yan jî viya bît wekû kiriye bes gel komîsyonê kar ketin. Belê gelekê li dev me heyîn. Bi rastî gelek naviyê li dev me heyîn. Me jî li ber dest in. Em jî dê wê rojê dê dê şên karekî bi diristî pê encam dîne înşallah. Mamosta eger em behs li wan karmendan bikin ew ê cenabê te behs lê kirî boçî komîsyonê karmendê sabit em behs bikin ku bêjin nîne yanî tenê demê encamdana hilbijartinan hindek karmendê dê wekû komîsyon bi xwe hilbijêrîtin û boçî wan komîsyonê karmendekê sabit nîne ku bi sporî jî pitir bo hilbijartinan de çêbît û karmendekê dirust bît û yê rahinan pêkirî bîtin demê encamdana hilbijartinan ku ev kadre ev karmende yê dirust bîtin. Bi rastî min pirsyariya kirî li gelek ciha de û çêdibit heta li dewletê dîtirê jî min pirsyariya kirî. Çimku daymen wextî karê mirovî mirov karekî biteve daymen mirov dî çûnê dikiteve. Ev li hemî alemê wasa ne. Komîsyon wextî tê deyne çêdibit bara pitir mihafiza an jî heta heta heddekî hinde cara qeza jî çêdibit bingeh tê lê tê nedeynan ev ê sabit ku ev ê weke resmî ferman bes daymen pitir piştî hingê girêbesta fayde jê dibînin. Bo çi ye? Çunku jimareka zor e. Mesela nûke nimûne ez dibêjim 8000 8000 kesa bes li parêzgeha Duhokê. Mesela Hewlêrê pamestir e, Silêmaniyê pamestir e, Helebçe her wisa. Mesela ev e. Heker ev vana xira damezînin dê bi te barekê gelekê giran li ser hikûmetê. Mecbûr e û tenê jî çêdibit faydeyê jê bibînin bi wextekê diyarkirî. Çunku meseleka mewsimî ye. Ev sale çêdibit hilbijartinê hilbijartinê yêt serokatiya herêmê an yêt perlemanî bê nekirin piştî çar salê dî têne nekin. Ewan çar sala ku di ew xelk bargiranî nebit li ser hikûmetê an li ser evê dî mecbûr e dê hilin bo girêbesta. Girêbesta jî kar pê tête kirinê. Çunku çunku baştir e. Vêca ez ê tu wê qenaetê de ev komîsyona tête deynan li fermange li parêzgeha evê di fermangeha tête deynanê karî çên bikin bi girêbesta jî dikin û karekê serkeftîn û heta nûke çu arîşe neçêbûyne hem li Kurdistanê jî û hez Yê berî nûke jî û yê heta nûke jî. Belê. Belê mamosta eger delî wî bide min ez peywendiyek wergirim ez barim kak Aras gel me de kak Aras fermo. Ez demê we baş. Zor spas. Xêratina mêvanê we dikim. Belê zor spas. Min çend pisyara jî Belê. Pisyara hewlî ku ew e erê eniyet wergirtina karmenda tê de wergirtin evê girêbest bin yê dî bin. Yanî eger ez bême te eve du car e ez di birayê xwe navê xwe nivîsîm an ku me wasta nîne navê me nayê. Û wekî ez dî çû yanî yê wasta nebîtin yê wekî bijin gel hizbê şoma kiribîtin miza. Ji mesela dirêj e nayê te wergirtin. Belê kak Aras ew ew mercêt mamostayî behs kirî ku li dev te ne ku hîn her tu yasanas in ku ev weko cenabî behs kirî ku tu nokeda exlebiyek bonî yasanasa ye. Seyda hûn ez dî çûm ez dî çû bî min degî tey Xwedê bi Xwedê şehade sesê nîne yê teng bî Xwedê min şehade kurdî ya ez ne teng bî me ez ne wergirme Belê. Xwedê bi de bi hezaran keso înim şehade sesê ya hey yanî kurdî jî ne xilas kiriye û yasadananê çi halê çi Eve xir wekî bêjin tiştê berz e hema were kin yo dijî min vê seyda jî îtîrafê kir ku çi hoj vê çendê heye ku defu jî eve çêdiye an jî hema wekî bêjin çi ji van heydiya nizanîn ku ku nizanî bin kes wasetê ne wergirtin an jî mirovekê wî wêrê bikî niyaz ku bê dargirtin. Her eve bû kak Aras. Belê. Belê zor spas kak Aras ku tu Amediyê ji Amediyê digel me de bûy. Belê mamosta ku cenabê te jî agahdar ser peywendiya kak Arazî û gotî jî ku ez û birayê xwe çendîn cara me formên wan dagirtîne em nehatine wergirtin û digel hindê jî ku xerîcê kuliyê jî digel hindê behs li wastekarî kir ku ev ji der encamê hindê ye ku me wasta nîne. Dibêjin pisyarê digihîn te cenabê te aya te haj vê çendê heye ku gelek kes bi wastekarî hatine wergirtin yan jî ne. War bike heta nû ke ez pê nahesiyê me ve çunku ez li komîsyonê wekî dîtirê jî tiştê baş ew e komîsyona me şemî pêk hatane şemî qewarên siyasî ye bes çiye piştî wekî me gotî şemî qewarê siyasî ye ta dîn piştî em hatî ne di vêrê de jî ku mesela yek bêje tu wala filan qewarê siyasî ye filan kes e piştî em hatî ne tê de me hemiya soza dayê ku edaletê ku yasayê li dîv telîmata biçîn bêlayen bîn serbexwe bîne ve Ev heta nû kebûn ne. Ew xwe jî te ew pirsyar jê kiriye. Erê tu qanûnî tu yasanasî azan e. Heta nû ke me ferman ber newergîtine. Çunku me niye de ji vê goyvetirê wergîn. Heta bi zanîn kanê wala ew di çi te tê de an ne. Çunku bes telîmatê me yê di vê neqlê yê ku em wergirîne ve dê tîla mesulêt bingehê û mesulêt wêzgehê yasanas bine ve. Piştî hingê ew medresê dîtirê jî ew di bingeh dikine tê ve mamostayê tu wan dê bine vedî. Dî mesela teînata mesela teînata jî lijnekê hatiye çêkirin. Lijnek jî wextê hatiye kirin şemî qewarê siyasî bûne ev ê di komîsyonê de. Yê hatîne kirinê Mesela heker yek bêjit pa wala ez filan kes im boçî filan kesî navê min derîne yê temiya tê de û bê bê cudahî bawer bike me ya berê xwe dayê û bê cudahî jî xelkekî hatiye wergirtinê û min ageh jî jî heye heke bêjit min ageh jî ne min ageh ye çi ku ez mesûlê fermangeha giştî ya Dihûkê me heta nû ke eve me bû ew ê dîtirê wergirtîne bû bingehê tomarkirina dengdera hîç gozinde nebûye çi layena û çi xelkekî jî gozinde nekiriye ev ê dîtirê jî ev ê di vê govê Ev e berbestek o kirî, berbestek ya deynaye ve, hindek merc yê deynayne ve, hindek şurût yê deynayne ve ku îlla ya sanas bit. Vica heker ya sanas bit, sibahî jî bila bête dev min ez sozê didim ev e, ez deynime di bingehekî de an di wêzgehekî de. Bikime mesûlê bingehekî an mesûlekê wêzgehekî. Vica heker ya sanas nebit, bo ev e yasayek e yanî bo me hatiye an telîmatek e bo me hatiye em neşêm dîne ser. Bes ku an jî mamosta bit medresekê, êk bêjit wala navê min e derketê tu wê medresa ew bingeh tê de tê, ez vê gavê jî nûke Heke dibêjin di vê mînberê de ez sozê dime ve çi yasanas bit çi bingehê medresewî tê de bit ez deynim ez nehêlim bûri te ve ku îlla diristî ya telîmat diristî bêne cêbecêkirin. Belê. Mamosta cenabê te behs hindê kir ku çêdibîtin me hind yasanas nebin ku van bingeha hemiya tijî bikin. Eger ji qonaxa yasanasa derket eweliyat bo kê ne ku bihêne wergirtin wekû girêbest gel cenabê hewe de? Ewliyat me daxwaza kirî ku ewana ew jî telîmat ya dayî. Êk ji wan telîmata jî ew e yê dibêjit heker hat û çû yasanas beş neka têranek teve an yasanas hind me nebine ve xerîcê di zankoyê bêne wergirtin. Belê. Mamosta eger em behs li wan karmenda bikin ku em ew karmend em tenê li demê hilbijartina hîn hilbijêrin û wekû girêbest gel cenabê hewe de kar dikin. Ev di vî demê gelekî kurd e ku em bêjin kesanên bispor Bi dest hewe dikevin ku bişên bi diristahî karê xwe di encamdana hilbijartinan de dirist karê xwe bikin. Bi rastî ev mesela referandûmê ye. Çi dibit em her dibêjin şûnî ku fermangeha me hate damezrandin û resen em ketîne di karî de. Karê me jî her destpêkê ku mesela encamdana referandûmê ye. Ji layekî ve bû me bi xwe bi xwe wek komîsyon gelek gelek xweş e. Ku em vî karî encam bidîn çi dibite bi te hedeseka mêjûyî bû me, tarîxek bû me ku ew li referandûm li Kurdistanê bête kirin û ji layê me ve ku li fermangeha giştî ya Duhok bête encamdanê. Ev e bû me ji layekî ve xweş e. Bi rastî ya dîtirê ew ew xelk bi dest me dikevite ve. Çunku bo çi xelk dest me dikevite? Bo vê referandûmê alemekî gelekî muştaq e, alemek gelek hez kir beşdariyê tê de bikit. Nexwest me jî bêt ku ku ew bi xwe bi xwe serperişiyê bikit û encam bidet. Vêca bi rastî gelek xelkê qesta me ya kirî, gelek xwe hez kin dibêjit heta heta xwebexş jî. Dibêjin heta xwe jî bê girêbestê jî bikin, heta xwe jî em berhevîn, em musteedîn bêyîn beşdariyê tê de bikîn û harîkar û piştevanê te bîn bo hindê ku da ev referandûme serkefit û li wê rojê bibîne fermanberê we. Belê. Mamosta ji bilî ku referandûme em behs li hilbijartinên dî jî bikin ku di wan hilbijartinan de kesanên hosta bispor ku di maweyekî kêm de dest hevet kevîtin yan jî ne? Bêşik e çunku bi rastî çêdibit tu wextê tu salê hatî tu salê berî nûke de heke te bere xwedayê xwedan şahide et kêm bûne li Kurdistanê. Belê ev zêdehiya zanko, zoriya zanko her wisa jî xelkekî bi xwe bi xwe hemî pêk ve qesta ya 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 qutabxanê kiriye û tu bên şahidê di baş dest xwe ne xerîcê di zankoyê baroke master û doktora jî tên hez kin ku beşdariyê di hilbijartina û referandûmê de bikin bo hindê biçin bibine fermanber bo roja referandûmê ku bişên xizmetekê bikin, harîkariyekê bikin, piştevaniyê bikin ku bişin ev referandûme serkevit û hilbijartin serkevin. Belê. Mamosta eger em behs li lîsta dengdanê dikin ku şilawe ve heta vê gavê jî lîsta hatiye berhevkirîn bo dengdanê yan jî ne? Lîsta dengdanê heta nû ke tomar bûme ya hatî belê. Tomar bûme ya hatî. Tomara me 700 wek ya Duhokê 756 697 kes in. Ev e dişên dengê xwe li parêzgeha Duhokê din ev e. Ev e ya hatî bûme belê ya dirist e ya hazir e. Tenê bes ya may yanî bûme wek ya hatî ya hazir e bes bû roja referandûmê dê li ser bingehê xwe dabeş kîn û tewzî kîn bû hindê ku da li roja referandûmê ew ê qesta bingehê çi ku her bingehekî kanê çend nav lê ne li dîf bilêta ahên xwarinê ew hatine tewzî kirine. Ez ê tu wê qenaetê de çi arêşe nabine ve û dê kar bi diristî encam bide encam ê. Mamosta eger em behs li şêwê wê formê bikin ewa deng ser tê de dan ku şilawe ve hatiye berhevkirin yan jî çirikek hewa girtiye ber ku hîn bişên nîşa xelkekî bidin kavrû keçê dibîtin me texek hebî texeka nexwîndar ku dicî zanîtin çirek dengê xwe bidetin. Ew wereqa dengdanê. Belê. Ew wereqa dengdanê heta nû ke bû me çi dibit nehatiye heta nû ke. Çunku ew bijnî mewad hesase ye. Ew bû bes bû roja referandûmê wê rojê de ya hazir bite ve bû hindê ku tewzîekîn ser xelkê xelk bêt bingeha de dengê xwe bide ve. Mamosta rojek em bêjin ku rojek têra hindê heye ku hîn nîşa vî xelkî xirê bidin ku dê çawa dengê xwe dan? Pirêka dezgayê te ragihandinê çi dibit wek ew ê dîtirê hat bit mîswede. Roja pirêka dezgayê te ragihandinê çi radyon bit, çi televizyon bite ve, çi meselê kor û semînara bite ve li dev me, çi jî pirêka ya ya dezgayê dîtirê yê dibe, çi pirêka mesela qewarên siyasî ku qewarên siyasî gelek harîkar û piştevan in. Vê rêkê hemiya van rêka hemiya dê xelkekî aşna bit wê hindê ka dê çawa şê dengê xwe dide. Mamosta eger behs li bingehên dengdanê bikin ku nûketa bingehê dengdanê hemî hatine amadekirin bo hilbijartinan yan jî ne? Hemî tu hemî me agodiriya me peywendiyeke baş digel perwerdê jî heye. Perwerde jî bi rastî hem parêzgeh hem perwerge gelek harîkar û piştevan bûye. Nexwest me jî wan roja de ku dewam nîne. Bêşik e me agodiriya perwerdê kiriye û perwerdê dergehê xwe hem ji perwerdê perwerda giştî ya parêzgeha Duhokê bit, hem ji perwerdê qeza biteve, hem jî ji rêveberê qutabxana biteve, hem ya harîkar û piştevan bin, belê bingehê me dirist in, me agodariya wê kiriye û me nav jî agodariya qewarên siyasî jî kiriye ka nav navê ku hindê wextî bangeşa hilbijartina dikine ve ku da bizanin bi xelkê xwe bêjine ve, bêjin li filan erdî bingeh hene. Ew hemî tişt hatine hazir kirin dirist in û em ê li dûmahiyê heke dibêjin. Belê. Mamosta em behs li dengdanê bikin ku bi taybet ji ya referandûmê ku ev hilbijartin dê bi serperiştiya kê birêve biçin? Referandûm dê li serperiştiya Komîsyona Bilind a Serbixwe ya Hilbijartinan re pirsî kir. Mamosta ji bê ku yek li em bêjin rêkxirawên cîhanî dê di nava hilbijartinan de amade bin yan jî ne? Belê teb'an ew xwe wextek hatiye diyarkirin bo hindê ku hem qewarên siyasî bên xwe tomar bikin hem ji layekê dîtirê ve jî dezgahên ragihandinê xwe tomar bikin. Wextekî hatiye diyarkirin wext ji me agadariya xelkî ya kirî. Her jî ev rêkxirawên civakê medînî. Me agadariya wan kiriye ku ev dezgahê di ragihandinê ev ê asmanî dê çin xwe li Hewlêrê tomar kine ve ev ê lokalî jî ev ê ku daxilî dêxin li fermangeha nexwestme yê Duhokê dê yên xwe li dev me tomar kine ve ku bo hindê ye da li roja referandûmê beşdar bin û çavdêriya hilbijartina bike referandûmê bikin. Her wisa jî eynen wisa qewarên siyasî jî ehzaba Qewarên siyasî ew jî çûn xwe li Hewlêrê tomar kiriye. Tenê dê agadariyê mekin filan qeware dê beşdar bite ve bo hindê ku da em em ew ê diya bigînê bidînê bo roja em wereqa bidînê bo roja referandûmê ku da da. Li ser sindoqa bineve û çavdêriya hilbijartina bikin. Her wisa jî wekî te gotî ev rêkxirawên civakê me dînî. Ev ê lokalî dil dev me wek fermangeha me xwe tomar kineve. Ev ê ecnebî jî diçin xwe li Hewlêrê tomar kineve. Bêşik e ew jî dêşên beşdariyê dikin û dêşên çavdêriya roja referandûmê kineve. Çunku bi xwe bi xwe raportê te wan bo me giring in. Bo hindê ku çunku ew raporta dê raportê xwe dê bo cihên xwe bilind kin. Ez ê tu wê qenaetê jî da me agadariya nexwest me wasteyî evan xolê te rahênanê me agadariya ku çû tecawuzat çênebin, çû şaşî çênebit, çû xeletî çênebit, daymen telîmat bêne cêbeçîkirin û ez ê tu wê qenaetê jî da heta nûke xelkê me xelkekê baş e û dê kar bi diristî ê te encamdan û dê bi rê ve çin. Gelek baş e. Mamosta em bijîn ku di van hilbijartinên referandomê de kiyanên siyasî dê di nava Navendên xwendinê de amade bin yan jî bi tenê karmendê komîsyonê dê kar kin? Nexêr, wekî me gotiye ew ê di xwe tomar kirîn dê agadariya me seriyê te kirinê. Wextê hatine kirin wekîlên kiya siyasî dê hebin. Wekîlê kiya siyasî em dê baca bo çêkîn. Em dê baca bo çêkîn. Ew ê bac hebit dê şêt beşdar bite ve twêrê de. Çi bac ew ê bace hebit çi wekîl kiyanê siyasî bit birî kar dibêjinê. Çi ev ê wekî me gotî rêkxirawên civakê medenî bin ew ê hatin xwe def me tomar kirin û li serî jî xwe tomar kirin dê baca dînê. Her wisa jî dezgayê te ragihandinê jî. Evana dê bac hebine ve wextî tê te di bingehî de te etiyadî tirê baca wî ya bi sîngî ve dê diyar bite ve ku evî bace ya heye eve ya hatiye tomar kirin û dê şêt çavdêriya hilbijartina kite. Belê. Mamosta em behs li dezgehên êmnahî bikin ku eger xoroqatek ji layê kesekî ve hate kirin dezgehên êmnahî yan em bêjin çawa digel hewa harîkar in ji bo nehêlana van xoroqata wê di hilbijartina de têne encamdan. Bi rastî wek parêzgeh me gotî parêzgeh bi xwe bi xwe û parêzger jî, parêzgeh hemî û parêzger bi xwe bi xwe jî harîkar û piştevan e. Her wisa jî polîsên Duhokê, Rêveberiya Giştî ya Polîsên Duhokê bi rastî harîkar û piştevan e. Me daxwazekê di pêşkêşî wan a kin wê rojê û me agadariya wan a kiriye şefehî an bi telefona te jî bes resmî jî dê agadariya wê kin. Wê rojê wan a jî berheviya xwe diyar kiriye. Dê wê rojê polîsa her bingehekî kanê çend pêtiviye. Dê harîkariya me kin, piştevaniya me kin eve bo hindê ku da çû xeriqat û çû xeletî û şaşî çênebit. Belê. Mamosta Müstakînê ku ev hilbijartinê çû yê hate dîtin ku hindek cara xeruqat hatine encamdan lê em bijîn ku ev hilbijartinên referandûmê cuda ye ji li hilbijartinên serokatiya Herêma Kurdistanê yan serokatiya parlemanî. Tu pêşbînî dikey ku di van hilbijartinên referandûmê de ku hindek xeruqat bêne encamdan yan jî ne? Bawer bike çi dibit ferqî hebit, ciyawazî hebit nabeyna van û wana de. Êkê şilakî ve ev milmilana hey ya ya li rojê te hilbijartina de çi bo perlemanî be, çi bo serokatiyê be, çi bo şarewaniya be te ve çi dibit ew milmilanê, ew sîraat, ew hevrikî çi dibit ya ne bi te ve bo vêrê. Çunku ev e wekî me gotî meseleka neteweyê ye, meseleka ya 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 niştîmanî ye. Ez ê di wê qenaetê de ew milmilane nabit. Wextî milmilanê nebit çi dibit arişe û û mişkîle dê dikêm bineve. Wekî pê tivî nabite ve. Arêşe dê dikêm bineve. Bes ba çi ye? Vê tile em xwe hazir jî kîn. Her arêşek hate ji pê jî îşala dê şê çareser kîn û dê zal bîn ser. Belê. Mamosta em bijîn behs li ragihandinê bikin ku çend digel hewa ku komîsyonê ya harîkar e digel wan bijîn agehdarî yan ew ew bernameyê hîn darêjin wekû komîsyon taybet jî em behsê referandûmê bikin. Ragihandina me çend ya harîkar e digel hewa de? Bêşik e. Ew xwe bi xwe li destpêkê her Ji hemiya pitir komîsyon, karê komîsyonê û yê ragihandinê heke dibêjin jêk nayê te cudakirinê, bi tenê em dê serpireştî û rêkxistinekê bes bo bara pitir bo belavekînê, bo rewşenbîrkirina xelkê ye, bo hindê ye ku xelkek bizan dê çawa dengê xwe girt, bo bingeh bizanin li kî dirê ye. Ragihandin heta harî heta hedekî baş baş harîkar e. Çunku ya xwe tomar kirî bara pitir ragihandina li serî agahdariya me ya hatiye kirinê ve. Her wisa vê lokalî ji vêrê jî ya xwe tomar kiriye ve ku piştevan û harîkar bine ve. Ew tiştê me daxwaz jê kiriye ve heta nû keyê cêbecê kirî û ji vê gavê tirî jî înşallah ew tensîq û rêkkeftinê me digel kirîn dê cêbecê bin înşallah. Belê. Mamosta em behs li encam bikin ku piştî referandûm tê de encamdan wekû komîsyon çend dem pêtivî ye heta ku diyar dibîtin ku rêja belê û ya nexêr çend ji sedê bi dest ve hatiye. Yanî em behsê wî demê bikin ew ê hewa destnîşan kir yanî pêşbîn dikin ku di çend rojan de Ev amare êne dirust kirin. Daimen eger elektronî nebet, usbu'a ye. Çêdibit wekî qenaeta me û piştî em gel. Komîsyonê jî me agahdar kiriye em gel axivtîne wisa diyar e çêdibit usbuekê zêdetir nebe kê şeş heft rojeka encam diristî bên ragihandin. Belê Elî Salihbendî Rêveberê Fermanga Giştî ya Komîsyona Bilinda Serbixwe Hilbijartinan li Duhokê zor spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Spas bo Badîn Sed, spas bo bernamê we, spas bo vê delîvê. Zor spas mamosta. Belê berezan niha jî em hatine dumahiya xeleka xwe ya evrike ji bername hewe rojane bername êvara Badînan e eta mohîn û xeleke kadî babetê gêdî gehîneyek xwedê harîkar û piştavanê me hemiya bîte bi xatira hewe.